Alemin ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xeleka me ya ku dewa dikim berdewam dikin yeselûneke ji te pirsyar dikin. Birakî me dibêje seydayê min bêje hel yecûz en yekûne themenul el mueccel ekser min themen el mueccel bêje tiştek min kirî erebek min kirî min xaniyek kirî çê dibê se'ra wê heqê wê fiyatê wê kiryariya wê ya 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 bi deyn bi pirtir bi jê hazir yani insanekê bixwaze teqsiyekê bikirê bi hazir bi 100,000 ya û bi deyn bi 150,000 ya yan bi hazir bi sediya û bi teqsîd 150 ye bi teqsîd jî ev mesela zêdebûnê dibêjin faîz e seydayê min ya ne faîz e nexêr cumhurê ulemaa dibêjin wek fetawa Amediyê ku derbas bê cildeyekê rûpela 359 Diva ulema dibêjin weka fetawê Wehbe Zuheylî jî fetawa muasira muasira dibêjin eger însan tiştekî bikirê qelemek bê defterek bê telîfonek bê mukeyif bê ew bijin qilîma ew xaniyek bê bi halê hazir bi sedî bê û bi deyn 150 bê yan bi teqsîd 50 bê caiz e lakin gereke berî ku jev bela bin gereke bazara xwe belî kin tê hazir bê helqasî bi deyn tê helqasî bêjê temam min bi deyn bir 150 eger bê ez ê bim ji min hat ez ê hazir bim sedî eger ji min hat ez ê kim bi deyn ev bey'eha batil e ev bey'eha batil e gereka pêxember bêje el bey'anu bil xiyarî ma lem yeteferreqa ger ev bey'eha nake safî bê eger tê hazir bê tê perekî bidê eger tê bi deyn bidê tê bên bi deyn beriya heta ji tê ez ê kima 5 teqsîd 7 teqsîd ez ê perê te ev te dim bijnê bey'ul mueccel ku fiyatê wê nake se'ra wê jî bihatir bê ulema caiz dikin. Ev bersiva birayê me ya Allahu Teala a'lem û a'la Rabbena ellimna bima yenfe'una ve nefe'na bima ellemtena. Amîn velhamdülillahi Rabbil alemin.